Hilbijartin dilê demokrasiya Amerîka ew navenda guftugoyan in. Lê berî em bêjin çawa, em hinekî li paş vegerin. Sîstema hilbijartinan ne navendî ye. Deng tên komkirin li cihê ku dengdar dijîn û her wîlayetek parastina xwe dike di sîstema hilbijartina xwe de ji bo organîzekirina dengan. Armanca vê yekê kêmkirina sextekariyê ye. Îca bala xwe bide matmayînê, dema FBI gote berpirsên hilbijartinên wîlayeta Arizona ku Rûsî derbasî sîstema wan bûne. Şareza her wiha Rûsya tawan dikin bi hakkirina emailên Partiya Demokrat. Balyozê berê yê Amerîka li Georgia û Kazaxistanê William Courtney dibêje dê li Rûsya wekû fîlekî şerûd bête temaşekirin eger wiha berdewam ke. Great powers have to work with each other. Hêzên mezin divê bi hev re kar bikin ji bo pêkînana armancan. Amerîka û Çîn niha kar dikin li ser pirsên germbûna jîngehê û hêzên mezin divê bi hev re kar bikin. Kandîdê Komarî Donald Trump ji televîzyoneke Rûsî re got ew bawer nake Rûsya ev kar kiribe. Û Serokê Rûsî Vladimir Putin êrîşên înternêt red dike. Sînatorê Demokrat Ben Cardin. Divê tu bawer bikî li ser asta herî bilind ku erêkirin heye dor van stratejiyan. Niha xem hene li dor lîstina Rûsya bi hilbijartinên giştî yên Serokatiya Amerîka. Sînatorê Komarî Bob Crocker. Eger karîn vê yekê nîşan bide, dibe ku encam dabe. Diyar e ew dê bêbaweriyê peyda bike û rewşeke aloz pêk were. Ev jî serkeftinekî mezin e ji bo wan. Sîstemên cuda yên hilbijartinan li Amerîka, Courtney pêşniyar dike ku Wezareta Ewlekariya Navxweyî divê wan biparêze wek beşek ji bingehên girîng ên welêt. Ev e tê bi wataya ku hikûmeta Amerîka dê bi awayekî çalak handeriya rêxistiyên parastina înternetê bikit ji bo parastinê dijî vayrusan û tiştên din. Lê renge ev yek êdî dereng be ji bo van hilbijartinan ku kêmî du mehan jê re mane.